Parçeyek ji pertûka Baxê Îremê, geştek di nav gulzara şi'ra Kirmancî de ya mamosta Tehsîn Îbrahîm Doskî. Di kavlê medresê de heta nûke jî jûrek heye kaniyeka avê heye av jê dizit belê ji ber naçî û ev ave ya paqij û zelal e û bi kêr vexwarinê diê û xelkê gundî gote me li ser wê betana dikevte rojhelata medresê mizgefteka ava hebû belê ew ya bûye kavil û ya heriftî û ya bi ser avahiyê medresê de hatiye xwar û diyar e hingî banê layê rojhelatê ji medresê hate xwarê û demê me medrese dîtî me dît hejmareka jûrên wê diheriftî û tijî ax bûn û dibit ev mizgefte bû ya Mîr Xusrewî ava kirî. Xelkê gundî gote me Mela Mihemedê Pîzanî êk ji seydayên vê medresê bû û wî li vêrê ders didane feqiyan û piştî ew mirî jî ew li bakurê rojavaya medresê yê hatiye veşartin û ev medresa Mîr Xisrewî li Pîzanê ava kirî û gelek cih li ser kirîne weqf û Mela Mihemedî û gelek seydayên dî pitir ji 300 salan feqî lê perwerde kirîn.